Konağa belavkirina vaksînê û vaksînkirina mirovan li cîhanê berdewam e. Derbarê vê pêvajoyê de jî jûra dermansazan a Diyarbekir amaje kir ku divê vaksîn li cîhanê bi awayeke dadwerane were belavkirin û bal kêşand ku rêxistina tenduristiyê ya cîhanê daye zanîn ji sedê heftî û pêncê vaksînan ji aliyê 10 welatan ve hatiye kirîn û welatên xêzan nikarin vaksînê bi dest bixin. Heta hinek welat hene karîne tenê 25 vaksînan bistînin. Teknolojinin gelişmesiyle gelişen kara kodlu bir... Serokê Jûra Dermansazên Diyarbekir Mahmud Sert dibêje mafê her miroveke ku bikare vaksînê bi dest bixe. Aşılama sürecinde aslında sadece bireyin aşılaması değil, bireylerin aşılaması. Divê ev yek were zanîn ku vaksînkirin dema baweke giştî were kirin dikare pêşî li vîrusê bigire. Bi vaksînkirina take kesan ev pirsgirêk çareser nabe. Bi vaksînkirina civakan çareser dibe. Bila dewletên dewlemend vê yekê baş bizanin. Mafê dewletên paşmayî û xêzan jî heye ku bigihêjin vaksînê. Vaksîn ne tiştekî wisa ye ku tenê dewlemend bikaribin bikarbînin. Derbarê bikaranîna vaksînê de jî Jûra Dermansazan a Diyarbekir amaje kir ku ew piştgiriya pêvajoya vaksînkirinê dikin. Welatiyên Diyarbekir jî wek berê neyînî nêzîkî vaksînê nabin û gelek kesên temenê wan ji 65 mazintir dibêjin ew ê vaksînê li xwe bidin. Hacı aşı bibim. Feyda ye mera. Başka meçhul mesela. La qaşığı ve mecbur aşı bibim. Emre min hafte pence ez 28 Mayı'da çum aşı bum. Başa mızrar je ne diye yani ve bu 4-5 roz mızrar ki je ne diye. Çavaz nabıqay. Aşı ez dibim da emri xudi çavaz savav be. Ya mi bimir ya biminin. Ez aşı bibim sıra muvere ebizarım kêrê dibe. Çima nabim eger faydalı be. Ve tahmin dikim inşallah fayda ziheyî. Ne tırsı, çime tırsı. Faydalı ki aşı dikin. Ne var? Yani aşı be daha başa, daha sağlıklı, daha başa. Diyarbakır'ın ihtiyaç duyduğu Li gorî daneyên Wezareta Tenduristiyê ya Tirkiyeyê di navbera çardê rêbendan û di divê sibatê de li Diyarbekirê 26,512 welatî hatine vaksînkirin û her wiha li tevahiya Tirkiyeyê jî 2.122,882 kes hatine vaksînkirin û niha pêvajoya vaksînkirina kesên temenê wan ji 75 mazintir didome. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.